Rêkeftina Duhokê diyar e ku çênabe alîk tenê kar bi tena xwe bike. Divê em karibin biryarên tewafiqî bigihênê û ev hilbijartinê çê dibin alîk bi tena xwe vî karî dike. Encumena Niştimanî Kurdî sibe wê bi biryarekê derkeve. Berî niha jî me daxuyanîk derxist, me got wê berdewamkirina van hilbijartina ji aliyê tevdemê tenê ve, ji aliyê îdarê tenê ve wê Tîfaqa Duhokê tevdî bihejîne û sibe em li ber stendina mewqifekî ne di vî mijarê hilbijartina de. Îro çi geftûgo kir bêhtir? Ew berdewamiya tiştê îro sibe wê bi serî bibe. Ji ber îro me di vê rewşa hanê de heger ev hilbijartin berdewam bikin em ê bigihêjin rên gelekî teng ji aliyê rêkeftina Duhokê de. Sibe wê biryar bê stendin hin endamê partiya wê li hevalên xwe vegerin ji bo wî karibin sibe biryarek zelal bê stendin.